Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêgodo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran, wek wê nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesaneka li vêrê bo wê yekê babetek bête gengeşekirin û bête şilovekirin û ev babete bibîte cihê wergirtina çend pêzanîneka bo me û hewayên hêja û xoştivî. Bo ev rûke jî û pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Mihsin Osman endamê civata nûnerên Iraqê ku bi anehiya Xwedê ev rûke em dê behsê kêşeya nehinartina budceyê keyn erê budce gehişte kîrê û kêşe ed kîrê re û kengî dê ev ê te çareserkirin heger ne em bêjîn moçe tiştek heye ku bête hinartin yan ne. Û herwesa dê behsê rewşa evrûke ya siyasî ya ku Iraq û Herêma Kurdistanê kevtê tê de behsê hindê keyn û dê behsê rolê parlemantarên yên Herêma Kurdistanê bi giştî li Bexda keyn erê rolê wan a çendê çend karîgeriya xwe li ser layenên dî heye yên em bêjîn pêkînana parlemanê Iraqê de. Mamosta li dest bikê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava evrûke bo êvara Badînan. Gelek memnûn spas silav bo hewa û bînerêt hewa. Zor spas. Mamosta em çîne nav babetê xwe de em bêjîn li destpêka em bêjîn ev sala û heta vê gavê me kêşe digel Bexda heye ew jî kêşa nehinartina budceyê Herêma Kurdistanê ye. Û heta vê gavê gengeşe û em bêjîn nerazîbûn li wî lay û wî lay û heta dîmayê heta ev e bû heyva 11 jî. Erê ev kêşe gehiştiye kîj qonaxê di xwe? Tu weko endamekê parlemanî tu dibînî di kîj qonaxê di xwe de ye? Bi rastî kêşa me digel Bexda ne kêşa meh û sala ye. Yanî dirêjiya va sed salê bi dawiyê ku piştî ku Komara Iraqê li sala 21ê çêbû û heta întîdaba Brîtanî 32 û heta ku 2003 ku rejîma Saddamî ketî û ji 2003 heta nike eva xola sê ye di parlemanî de me kêşe bi vî awayî an bi awayê dî çi madî 140 bîtin, çi mesela mûçey bîtin, çi mesela mîzaniyê bîtin eva ku budcê bêjîn budca bi me bîtin ev kêşe kêm zêde me her hebûye. Li vê dîmahiyê yanî ew kêşe ku me li gel Bexda heyn, Bexda komeka dokument û belgeyê li ber destê we ka bo çi nahinêrin. Kurda jî komeka belge û dokumenta li ber destê we heyn dibêjin Bexda ya neheq e. Yanî ku em bêjîn milmilanê yan şerekê sar yê dualî di navbera her du hikûmeta yan di navbera her du paytexta bêjîn Hevlêr û Bexda de. Çend berpirsek yanî seredana Bexdayê hatiye kirin, Birêz Ebadî seredana Silêmaniyê kirî. Herêk bi awayekî yanî Kurd jî û Bexda jî em bêjîn herêk bi awayekî xwe rast dertêxît, xwe mafdar dertêxîtin lê belê di encam de xelkê me wê bacê didet, xelkê me qurbaniyê didet, xelkê me yê fermanber, xelkê me yê dikandar, xelkê me yê bazarê ew vê baca, vê milmilana siyasî di navbera her du layanê her du paytexta didin. Zor can mamosta. Ez dawê pisyarê li cenabê te kem ku her em bêjîn xelkê me yê baca vê çendê dedin. Erê wext nehat ku em bêjîn em jî bêjîn madem xelkê me ye çinku ev tişte ev xebate hemî tête kirin pê xemet çi? Pê xemet xelkek yê dilxweş bîtin û jiyaneka em bêjîn asûde bi rê ve biçî. Wext nehat ku êdî heker ji me heker ji wa hindek îtîfaqiyat bêne kirin ku em gehîne qonaxekê heta kengî dê ev xelke di vê eziyetê de bît. Wext hatiye nehatiye hêjta zî em li hîviya çi ne? Di felsefe û binemayê diyaloga de çi di navbera mileta de bin, dewleta bin yan di navbera grûpa de bin, kî li ser erdî çendî serketiye ew li ser mêza diyalogê hindî serketiye. Dema ku hatina Daeş dehî şeş bû Mûsilê û destpêka heyva heşt bû Şingarê, bêjin mala Sunnî bi hemû pêkhatên xwe ve di erdî de ew serdest bû. Evê serdestiyê we wekir ku bandorek li diyaloga ma Bexda bête kirin. Çunkî em zanîn di hikûmeta Malikî de Amerîka û Malikî bi xwe hatine hevlêr ku da bes Kurd razî bin çin Bexda beşdariya hikûmetê bikin. Lê belê hikûmeta Ebadî de Ebadî got ez ê bêyî Kurd hikûmeta xwe çêkim. Li vêrê layanê sê Amerîka û belkî em bêjim Îran jî hatine ser xet ku li Silêmanî hinde civîn hatine kirin ku Kurd razî bin beşdarî hikûmeta Ebadî bin. Beşdarbûna me di hikûmeta Ebadî de. Û çûna me wek endam perleman em bi awayekî gelek hejar çûne di nav de. Ên me beşdarî bi hejarî hikûmeta Ebadî de kir. Yanî em kursiyê di mabeyna me û Sunna de em 66 în em 73 ne. Belê me çar wezaretê hene û wezareteka bê wezîr wezaret dene me ewan nehêt heyîn. Yanî ew du car ji me pitir in lê belê heft kursiyê de ji me pitir in. Çunkî ew di erdî de bi ser ketin. Em li erdî me şikestin xwar, me li mêza diyalogê jî şikestin xwar. Em divêt gazna ji Bexda nekeyn Ebadî kî ye, Malikî kî ye û Sedam Husên kî ye. Kêşa me digel Bexda kêşeka sedsalî ye, ne kêşeke bijîn kesekî re. Kêşa me eleqeta bi sîstemî bi eqlê Bexda ve heye. Divêt kar bête kirin ew eql û sîstem bête guhorîn, aliyê me jî divêt em jî biyanû hêceta nedin destê Bexda de. Firotina naftê, dahatê mêt, samanê sirûştî, çi gumirg bin, çi navt bîtin, evê bandoreke heye li ser vê diyalogê. Ew data û amarêt ku em li vêrê deyne Bexda, ew data û amarêt ku Tirk dene Bexda gijêk cuda ne. Ew bandora li ser me ya cada kurdî hey, evê bandora cada erebî jeke min bi nav ketin, li ser mala şîî an li ser mala sunnî ya hey. Berpirsên hikûmetê bêjîn ku şîe nûke bi rê ve dibin. Berpirsên hikûmetê Ebadî û derdorên Ebadî û koalîsyona yan jî ew fraksiyona ku Ebadî hilbijartî, ew jî li jêr givaştinên cada erebî an mala şîî ne. Her reftareke ew biket, her çekê ew bidetin ew li gor berjewendiya xwe wek fraksiyon, wek cada yan jî wek mala şîî hereket ketin. Ji bilî wê hemiyê ku nakokî ya ku di navbera me û ereban de wek rejêm, em zanîn nakokî gelek dirêj e, ne ya salekê û du sala ye. Ji ber hindê divêtin Kurd wextê serederiyê digel Bexda bikin, ne daxwazê ji Bexda bikin. Maf ne sedeqe ye Bexda bide te me. Maf tê testandin. Dirêja tarîxê dîrokê de mirov mafê xwe stînîtin. Maf ne sedeqe ye. Kurd, Kurda divêtin Ebadî bi sedeqe bide tê. Serokê Komarê Kurd e, Wezîrê Darayî Kurd e, me Wezîrê Dijî teyn û me 66 endam perleman gel pêkhatî diyê teyn. Em wek endamên perlemanî, perleman em hemî zanîn ciheteke ku cihetekê yasadarêj e yan jî yasadanan e û cihetekê çavdêrî ye. Em pitir di awayê yanî di çarçovê qanûnê de hereket dikin, di yasayê de hereket dikin. Layenê diyê cih înanê bêjinê hikûmet. Me hikûmetek li Hewlêrê heye, êka li Bexda heye. Ev hikûmetê diya diyalogê kin. Heger zêdegavî di qanûnî hatine kirin ser her du perlemana Kurdistan û Bexda dê hingî perleman bersivê didin. Lê belê heke layanê di qanûnî zêdegavî neyêne kirin êdî dê bû layanê di serkirdayetî siyasî minît. Zor car. Mamosta cenabê te behsê wê çendî kir ku em bêjîn her êkser Ebadî amaje kire wê çendê ez dê hikûmeta xwe pêk înim bêy hebûna Kurda. Me gelek hewl dan ku em Nûrî Malikî em bêjîn rakeyn ya nerazîbîna xwe me diyar kir û gelek delîl me hebûn me digotê wisa wisa û heta dîmayê me gotê quytê xelkî birî lewma vêt ev mirove rabît. Ferqiya navbeyna Malikî û Ebadî çi ye? Heger Ebadî ew bît hikûmetê pêk bînît bêy Kurda her evî esel yanî biryara xwe destpêkê de her bawerî bi Kurda nebû madem hikûmetê pêk bînît bêy Kurda û evê dî ku em bes em pişikdar kirbûyîn hikûmetê de lê çi bû rizqê me birîbû. Ferqî di navbeyna va herduka de çi ye? Erê tu nabînî êk xeta herduk ser êk xetê çin madem hizir û bîrên vî evene û hizir û bîrên yê dijî me em bêjîn serbû ridgel hebû me dît yê çawa bû. Yanî cudabûn di navbera Ebadî û Cehferî û nike bêjin çe Malikî û nike Ebadî de cudabûn di wê rê de ye ka Kurd çend pêz in, ka gotara Kurda çend e, ka Kurd çawa bi dengekî û bi giyanekî serederiyê digel Bexda û digel kartê diyê di fişarê ku li der dewletê dewrûber dikin. Ev e pilayekî rol dibînîtin. Bexda hemû wekî yek in. Yanî kêm zêde hemû wekî yek in. Çunkî ji 20 sala 21 heta nike 2014 ev e nêzîkî 100 sal e. 100 sal e hemî wekî yek in. Hemî çek dijî me hatiye bikarînan. Kîmya bikarînay, enfala bikarînay, komkujiya bikarînay. Tiştê şiya yê kirî. Min te li wê rê ka me Kurda çi şiyan hene. Belê. Me Kurda Serokê Iraqê hebît me serokê herêmê heyî. Serokê hikûmetê heyî me serokê hikûmetê heyî. Serokê parlemanî me serokê parlemanî heyî. Wezîr wezîr û heta dîmayê. Ragihandin ragihandin. Vê rê çi dimînîtin. Wextê ku beşdarî hikûmeta Ebadî de hatiye kirin, Kurda hindek merc. Dana Malikî yanî Ebadî. Belê. Wa merca da sê heyva da ku. Bêne cîbicî kirin. Bes kî dê cîbicî biketin? Kî rûn te xwarê? Her du serok hikûmet. Erê me destpêşxeriyek kiriye wek hikûmeta me. Me ew destpêşxerî kir yan me şiya diyardeka ragihandinê ser Bexda çêkên ku bêjîn me sê heyva me demekê daye Bexda di va sê heyva de kêşa me ya budceyê çareser kin yan yê mûçeya. Boçî hikûmeta serokê herêma hikûmeta me serokê hikûmeta me hem di raka laya ragihandinê de hem di laya dostêt me ji dervê sinûrê me de ku em şêm keyne karteka givaştinê ser hikûmeta Bexda. Yanî em pêngavekê çûne pêş ew nehatîne yan jî em di mala xwe de rûniştîne û ew bikin. Da ku em hingî bo dost û dijminê xwe derbêxîn ku em ê çîne pêş ew nayêne pêş. Em di mala xwe de gazinda dikin ew jî di mala xwe de gazinda dikin. Yanî heta vê gavê mêzek nebûye ku her du lal ser rûn nexwarê em bêjîn wêrê giftûgû bête kirin. Em bêjîn nuqte bêne danan li ser herfa. Çimku heger wekî cenabê te gotî her êk li mala xwe baxivît Kî dê çareser ket? Kes nabîtiyê çareseriyê. Mamosta cenabê te behsê hejariyê kir id hikûmeta Bexda de. Em li vêrê dibêjîn em Kurd êk dengîn id hikûmeta Bexda de û em bi hêzîn. Û cenabê te jî dibêjît me bi lawazî pişikdarî di hikûmetê de kir. Lawazî li kîrê bû? Erê em xwe dixapînîn yan jî lawaziyên em bêjîn destkird hene ku belê ev e xalê li lawaziyê. Yanî lawazî li kîrê bû cara dî Emrîka û digel Malikî hatine Hewlêr heta em beşdar bûyn lê belê carê vê carê kabira nehatine Hewlêr em li Bexda çûyn kombûnek Silêmanî hate kirin planê ji derve ne ku eleqe dîrekt bi Ebadî ve bûye. Ew mercê me danayên gel Ebadî ew merc ne bi gel Ebadî dîrek hatine kirin pişt perdey gotî em tu dê me baş dakî em va tişta keyn. Me ew merc me danê. Me erc me danê. Bû me hûb kehe. Bû me hûb kehe. Bes me her du la îmza nekire yanî kompyalek nîne me her du ka îmza kirî ku tu dê hûkê em dê hûkeyne henî. Ev ev xwe lawaziyek e yanî. Yanî lawazî ma çi ye ke Sunne heft kursî me piştir bin pitir bin neh wezîra bidene we yê me çara bidenê. Pa lawazî çi tiştan. Zor can e. Mamosta em dihêne ve ser em bêjîn va xala û va her du kombûnê destpêka ragihandina hikûmetê lê birader ser hêla peywendiyê ne bila em wergirîn. Elo êvar baş. Êvar baş serçavê min. Serçavê min selam bes eker şêy dengê televizyona xwe biçe kêm key. Walla min her çenda min pisêre xweş hey. Bes biçek dengê televizyona xwe kêm ke memnûnê te ne. Her çenda em bijîn qotê me yê birî û erzokê me yê birî rojê me yê birî zebr me kir. Erê boş em çînin bikin em vê nuqtê deyne reşekî ser biçin em bi madde 140 ve binişê bi xwe vê sora sakin bilo vê çi kin bilo evo dî bilo biçin bangorê gozê bidin tertîp kin nuka hevala maaşîn em dê maaş tehamul kin bilo madde me 140 bi zifir de ve evê hatine ve birîn şima û ev terhîlo çekirî û ev Quweta Ereb û Ebed ku nuka pora doyê li Kerkîkê û Sirket xwe wergirtin û mayîna cih do neçûne ve poşî bilo dî foşin do deran xwe bibirîtin. Zor can e pisyarek ku cihê xwe de bû gihişt ser serê min. Dîmen êvar baş. Êvar baş Dîmen. Alo zor baş. Ser çavê min fermo. Xêret nebe wanê ez dikem. Zor spas kerem ke. Dîmen fermo. Belê sebaret babeta te bûdçeye ne? Belê. Belê ez bêm ku bêjim nehatina bûdçeyê bo herêmê wanê herêmê bêm heqê wa ye. Belê. Hatina bûdçeyê ku bihêtin. Bes ez bêm ez bêjim ku herê herêma Kurdistanê ku xeletiyek yo heye te derkeftina navtê bû ji derve de ku xeletiyek Hatiye kirin lama ku bûdçeya nehate virêkirin bo Herêma Kurdistanê. Yanî tu dibînî wextê ku me gaza xwe firê kiriye ji derve xeletî tu wêrê re lew ma bûdçe ev rûke bi me nahêt. Yanî xelelek tê de heye ku herêmê xeletiyek tê de kiriye bi zira min ber hindê bûdçe nehate virêkirin yan jî egerek kotî heye çunke ev heqê me heke virêkirin. Zor can. Baş e zor zor spas bo te. Me peywendiyeke dî heye? Belê. Mamosta kak Selam behsê wê çendê diketin bêjtin mûçey û bûdcey madê 140 li bîra me biriye ku ew giringtir e gelek ji hinartina mûcey û bûdcey. Heker em bi xwe em bijîn dakokiyê li ser vî vê xalê bikin ku madê 140 e. Bo me gelek baştir e û belkû dê ji vana çend qatî jî baştir bî. Cenabê te çi dibêjî? Rastî di tiştek bi xwe bêjinê siyaset. Siyaset ew e tu gelek alava bi kar bînî, gelek rêka bi kar bînî, tiştê serekî û naserekî tên. Tu çawa tiştê serekî bi rêka alavê dî dide ji bîrkirin. Em bêjin madê 140. Madê 140 destûrê Iraqê de yê derbas bûyî. Destûrê Iraqê de yê hatî madê 140 heta 31 heyva 12 2007 divê çareser kirin. Belê. 2012. Heft. 2007. 31 12 2007 divê çareser bi destûrê hatiye nivîsîn. Tarîx hatiye destnîşan kirin ku 31 12 2007 divê tabe çareser kirin. Madê 140 da sê hen pêngavê tên. Pêngavek asayîkirina rewşê yan tetbîq erebî dibêjinê. Gavadî gava bi dî fira serjimêriyarî ye. Çend ereb in, çend kurd û nifûs çend e. Ya sêyem referandûm e. Heta niha me nekirîne, me jî nekirîne yanî. Yanî em men manayê ew nîne ku me digel Bexda xalê lawaz tînin ku Bexda ji we xalê lawaz bi kar tînî tin. Ev rûke kêşa dinyayê digel me yan bêjin ku harîkariya dinyayê digel me pitir berexidana me kêşeka mirovayetî. Kêşa mirovayetî çareser nabe em kêşa me siyasî çareser. Siyasî çareser bibî. Siyasî. Kêşa madê 140. Madê 140 du rêkê tên. Bu hemî dinya du rêkê tên. Te qanûneke hey, dê dî destûr qanûnê birêve çî, te ya dî hêza hey. Dê teveng çekê xwe çî, cê xwe girî, dê beve em cê xwe git were. Ev dibêjine vê hêz. Ya dî qanûn û destûr. Qanûn û destûr hû dibêjite henê, hêz jî em ê hêza xwe nike dibînîn. Ji ber hindê gelek tiştekî sirûştî ye ku mesela Kerkûk taybet ku çarçovê 140 da, kêşeyeke Kurd ev e nêzîkî şêst heftê sal e şerî ser dikin û Bexda jî pêgirî ser diketin ku Kerkûka me ye û em Kurd bêjin ya me ye. Bo Bexda gelek tiştekî sirûştî ye ku hemû reka bi kar bînin lê belê Kurd çi awayî serederî digel bikin. Kêşa Kerkûk kêşeke siyasî ye. Kêşa Kerkûk di aliyê destûrî de, di aliyê destûrê Iraqê de pêngavê bihatî nehavêtin lê di aliyê praktîkê de me jî pêngav bi nehavêtîne. Ya me deqûqî gelek ser nekiriye. Zor can mamoste. Em dê va peywendiya wergirîn babê sozê ji dêrkî heker nequt bîtin. Babê sozê kerem ke. Alo. Alo. Kerem ke. Me got ez karim baxim. Serçavên min fermo. Me got tamam dengê me digeye. Dengê te digehît ser serê min fermo. Keko êvar baş gote û kekê Muhsin. Baştir ser serê min. Pisyareka min ji kekê Muhsin re heye. Niha min bihîst got çaxê ku DAIŞ hatin bala xwe bi ser Musil û deverên Sunnî re rakêşan û çaxê balans hat guherîn ji berjewenda Erebên Sunne re li Iraqê û niha layenên siyasiyên Iraqî zêde fişarê dixine ser Kurdan û ew tiştê ku Kurd dixwazin bi dest Kurdan re nayêtin. Çima îro Erebên Sunne wek mînak Kak Muhsin gotî heft wezîrê we di hikûmeta Ebadî de heye. Lê ew jî dîr kir ku balansa ya hêzê li seranserî cîhanê îro Kurda bi layê xwe re rakêşaye. Îro DAIŞ di paşdeçûnê de ye. Gerek sibe DAIŞ nemîne wî çaxî yanî balans carek din ji bo berjewenda Kurda nayê guherîn. Erê ev balansa niha ev şerê niha dê kirin, dê meşandin li Kobanê li her dera dî li deverên Kurdî ev hanê ne guhertina balansa ye ev hanê di Zor can e lê babê sozê me behsê me behsê rolê babê sozê me behsê rolê Kurda ye me behsê rolê Kurda ye di parlemanê Iraqê de ku ev rû ke em bêjîn Me behsê tiştekê wisa yê mezintir hêşta nekiriye em nehatîne ser wê ka Kurd çi ne di balansa cîhanî de. Temam heval ewî got balans niha di qazanca erebên sune de ji ber ku DAIŞ hatiye di gorepanê de lê niha balans bi awayekî giştî di qazanca kurdan de ye. Wextê belê belê. Kurd vê kardê çima kurd vê kartê ji berjewenda xwe de li Bexda jî bi kar nayînin. Belê zor zor. Pirsiyara min çima kurd nikarîne vê bikin. Zor zor supas bo te zor supas bo peywendiya te. Babê argeşî kerem ke. Elo êvara baş min. Serçavê min, ser serê min. Bi xêr hatina cenabê mamostayê jî dikim. Ser serê min fermo. Beseker kurtî. Sebaret rolê Kurda di hikûmetaniya Iraqê de. Belê. Eger tu di navxweyeka hêz û ya êkgirtî beşdariyê di hikûmeteka dî de nekey, guman tê de nîne li wêrê dê lawaziya key kekê bilbil. Belê. Wekî em jî eger seh keynê di navxweya me de, di herêma me de ew kêşeyên helawîstî di Amerîka di navbera ehzab û layenên me yên kurdî de Belê. Bi temametî nehatine çareserkirin. Tenê hibr û elel wereqe ye, dibêjin em ê bi hêz çûne Bexda. Bes ku wekî mirov sehketê û şopandina rojê û rojevê ya bînî lawaziya tê de. Zor jin e. Bavê Û Argêş. mesela bûdceyê û Belê. birîna bûdceyê û qîtê xelkî aya pisyarê cenabê mamostayê dikin. Belê. Erê mirov şê temametî û êkcarî bêjî hikûmeta Iraqê ya gunehbar e bi nerêkirina evî bûdceyê û evan meaşêt evan fermanbera yan jî hinek xetê hikûmet û ya me a herêmê tê de heye. Yanî ev tişte dinyayê de nabe ki yan em diristayî di heq û heqîn yan Bexda xedreka sor û sor yan miletê Kurd ket û herêma Kurdistanê ketin. Zor zor spas bo peywendiya te. Zor spas bo peywendiya te babê Argeşî min vêt hindekê dijî wergirim da bersivê ser deyn. Belê kerem ke kî digel me bû? Kak Cemal kerem ke. Kak Cemal êvar baş. Elo kak Cemal kerem ke. Elo merhaba bira. Ser serê min. Bira çi hal ye baş e? Ser serê min kerem ke kak Cemal. Bira bo sebara bûdce bo barnameye. Belê. Erê ma eke heta bi gavê hikûmeta Herêma Kurdistanê edî zî hinda hinda sala eveş nû dû bêre heta bi gavê hikûmeta Kurdistanê xwe bi dewre bûnê re cihînin û ev nafta keve destê me de û em ser van bîrên naftê heta bi gavê em sira xazê û û gazê tanzînê. Erê pa ev parê gazê xazê û gazê çi keve serê me heyde bira Ev xir fermandar heva nek du mange, sê mange ratib nayê dîte. Erê pa ev pare çi xwedê qe ji pa kî ve diçe? Belê, zor zor sipas bo te kak Cemal. Ev e tiştekî em bêjîn cida ye digel babetî ka ev pare kî ve çîtin babetê me ve girêda nîne. Bes em dê ser ew dêrkê axivîn çi key. Belê em dê ser axivîn di em dîmenê jî bersiv deyn dîmenê dibêjîtin erê kêşa me digel Bexda ne bi tenê ew e ku Em gaza xwe tenêrîn bo layenên em bêjîn dervey welatî ne bi hindek rêka ku Iraq pê razî bît, lewma ew jî bo me budcê nav rêke. Xîlafa me dibêjîtin tu nabînî tu wêrê de ye. Me destpêkê gotî divêt me nuqtet lawaseke hebe dê ew girin çunkî em lê binêrîn olê dinyayê de, dîn, dînê dinyayê de ma Xwedê bo cehenema biheştê kirîne, ma bo terazî danaye, ma bo çî dadgeh dinyayê de hene, bo çî dadgeh hene, ma nêseran dadgehê tên Çimkî neyê diyar e ku yek sed heq e, yek sed neheq e. Her yek beşekî ji heqî û neheqiyê rast dike. Me, me jî têra xwe beşê xwe ji neheqiyê heyt me sera nefrekirina Bexda da. Ev e bersiva bavê Argeşî jî be. Belê. Encam dat, encam da guneh bû Bexda zivirît. Çimkî, bo çi be? Bexda parêt fermanbera û budca Mûsilê firê diket ku li jêr destê DAIŞ e. Em dihêne ser wê. Baş e. Em dihêne ser wê. Em dihêne ser ya Dêrkiyê. Belê. Hevalê Dêrkî pisyar kirî. Bavê Sozê. Eva Dêrkirî wextê hikûmeta Bexda çêbûy wextê wezîr hatine danan, hingî şerê DAIŞ nebû. Nebû. Hingî şerê da hingî şerê Kobanê nebû. Nebû. Şerê DAIŞ hebû lê ber serketî nebûn wextê hikmet çêbûy. Erê eke nûke hikmet çêbît an piştî deh rojê dî heyveka dî çêbît dê bi awayekê dî serederiyê te kirin. Bes wextê hikmeta Bexda îtîfaqatê resmî hatine kirin carê Kobanê di nav şerî de nebû. Kobanê ev hemî 47 rojeke hikmet berawa çêbûy. Rast e nûke rewşa Kurda li ser astê dinyayê rewşeka gelek berçav e, gelek Kurd manşetê dinyayê de jimare yek in, di her di hêla siyasî de, di rewşenbîrî jî de, di hunerî jî de. Lê belê em ê behsê meha heşt dikeyn. Belê. Meha heşt nûke meha yazdeh ye. Em behsê berî çi pêş meha dikeyn ku hingî awayekê dî û rîtmeka dî hebû. Ji ber hindê ku ez gel pisyara wî me lê belê dem hate guherîn. Zor Dem berangî bû. Zor can em bêjîn ew wextekî dî bû hêşta wextê hikûmet hatiye teşkîlkirin ew behsê DAIŞ û ew sohbete her esil. DAIŞ hebû li Mûsilê û cihê dî Belê. bes mesela piştî Şingarê û vêdîmayekê Girêdana Kobanê wê hate. gel Kurda de nebû êkser girêdaneke êkser nebû gel Kurda ku em bêjîn em xwe hewceyî Rast e wan a eke dehî şeş hat ban Belê Şingarê. belê mamosta em ser me behsê budceyê kir gelek û cenabê te jî amajek da wê çendê. Budce li Herêma Kurdistanê hate birîn. Lê li cihekî wekî parêzgeha Mîsel ku sed ji sedê vê gavê ya destê DAIŞ da û rêvebirina wê hemî. Hikûmeta Iraqê ya budceyê bo parêzgeha Mîsel firê ket û fermanberê wê yê em bêjîn mûçê xwe wergirît û hezbil usûl karê birêveçît. Heger sed ji sedê jî ne em şên bêjîn pitir ji 50 ji sedê ev rûkeya budce bo wê rê çîtin. Baş e. Madem bûçe bo Mîsil çît ku da destê DAIŞ da ye. Erê ev e girêdaneka êksera layenên Iraqî gel DAIŞ diyar naket ew êk. Û ya duwê jî eve xîlafeka geleka mezin diyar naketin ku ew bo Mîsil firêket bo çî bo Herêma Kurdistanê firê naket ku ne jêr deselata çi DAIŞekê ye û çi kesekê wisa da. Yanî di parlemanê de nameyek bi parlemanî hat bû bes nav se nebûnê namê û nehate xwendin bes me dît çend fermanberê ku li Mûsilê dewamê dikin daxwaz kiribû ku hikûmeta Bexda mûçê Mûsil nefirêke got çunkî 40 50 Çetê DAIŞ miaşê xelkî dibirin. Ewa got ekê bi me nefirêk yan ekê em piştî saleke dî dene dî dirist dene me. Bes nukê ev biradere miaşê me bi nîvî dikin. Berendê em daxwaz dikin dî nefirêkin. Li vê rê divêt Kurd vê nuqtê bi kar bînin. Kurdî divê nuqtê bi kar tînin dî alê siyasî bi kar bînin. Meselen Serokê Herêmê. Serokê Herêmê bo pişte Tirkiya, bo pişte Urdun, bo pişte nefalat Erebî, bo çî pişte welatêt Ewropî, bo çi naçte Bexda. Kêşa me ya digel Bexda. Kêşa me digel Bexda ye. Yanî kêşa me heke kêşa me digel Erdoganî bîtin ya bi dereca yekê kêşa me digel Bexda ne digel Enqere ye. Divê serokê herêmê wê pêngav wê pêngavê avêtin da ew da em xaleke xwe bi ser ya wa bêxîn. Da em bêjine ereba em kurd în miletek în ji hewa modêrntir în, ji hewa demokratîtir în, ji hewa mirovdosttir în. Em diêne Bexda serokê komarê kurd e. Bila biçî gel serokê komarê rû te xwarê. Eger mesela astê bilind û nizm e, bila serokê hikûmeta me biçite Bexda gel serokê hikûmeta Bexda rû te xwarê. Çima me yê Hewlêrê biçite Bexda rû te xwarê. Da hingî hevsengî bête çêkirin. Yanî pîve parlemanî be an çar wezîrê te di Bexda de an pîve kursîka be ku şîa pitir 180 kursîkê teyn û me şêst û çend kursîkekê teyn em heke bi denga bîn neşên wê rê bibeyn. Iraq miletek e ji pêkhatê cuda têtin. Pêkhatê cudayê di dinyayê de 140 ji welatê dinyayê Pitir miletekî tê dayît heyn, bêjne wa demokratiya hemahengî. Demokratiya hemahengî hewe ku heke bi dengdanê bîtin, bi qanûnê bîtin hemî gava dê şîe bin. Lê belê rewşa Iraqê, pêkhatê di Iraqê ev roa hindê ye, em bînin serokê komarê kurd e, serokê hikûmetê şîe ye, serokê perlemanî sunne ye. Ev ê dibêjine wê demokrateka hemahengî. Ser vê demokratiya hemahengî da ku em nehêt xwe bi ser dehêt wa bêxîn, bila serokê hikûmetê însiyatîfekê yanî destpêşxerekî bike bê dijme Bexda. Serokê herêmê jî bila bêt çima gel serokê komar rû me gel rû me xwarê da em bi dost û dijminên xwe diyar kin ku em diheqîn û em yê pêngava dihavê. Taybet vî serdemî de em bêjîn berî çend roja ku serok komar em bêjîn yê Iraqê li vêrê bû gel serokê herêmê rûnişte xwarê. Heta nûke du cara serokê komarê hate nik bi rêz serokê hikûmeta serokê herêmê. Lê belê serokê herêmê neçûye wêrê. Yanî ku de em bû mîdya erebî, bû mîdya cîhanî derbêxîn û bû cada xwe, hukimranî ne ew e mirov televîzyonê bû, hukimranî ew e tu mafê xelkê xwe bidê, tu meaşê wa peyda kê, tu jiyana wa peyda kê. Ev ê dibêjine bi hukimranî. Divêt em cada me evrokî hemiya gazdaş me diketin. Gazdaş me diketin divêt em ma bê cade me çi dewrê xwe heye. Divêt bê cade em neşin çi herek bikin ji ber hindê ewroke serokê herêmê, serokê hikmetê, serokê perlemanî. Serbarî mala kurdî ya ku em bêne serkidatiya siyasî. Serkidatiya siyasî ya hemî partiyê me yê divêrê. Êketî, partî, goran, yekgirtû, bizûtnewe. Ev e hemî berpirsin ji vî xelkî. Bila li pişt ferda tişta bêne çareserkirin de hem hikmeta Bexda û hem perlemanê Bexda bişêtin rûyekê yasayî bidete we hereka. Zor can. Mamosta me li destpêkê behsê wê çendê kir ku hikûmeta em bêjîn layenên Kurdî dema ku hikûmeta Iraqê da hête pêk înan li Bexda ku wana jî kombûna xwe kir layenên Kurdî yên siyasî li parêzgeha em bêjîn Silêmaniyê kombûn bi wê yekê biryareka xwe hebîtin. Di wê kombûnê de hindek merc hatine danan bêy amadebûna layenê beramber ku layenê em bêjîn Ebadî bû hindek merc hatine danan ku vêtin ev e bû me bêne çareserkirin heta mayê filan wextî ku sê heyv bû bû danan ev e ew wext e yê berev dîmahîkê veçîtin. Erê Ebadî çendî mulzem e çend evrûke ser wî ferz e ku ew wa xalêt ku hatîne destnîşankirin ji layê me ve bêne cêbicêkirin. Evrûke hikûmeta Ebadî ku mala Şîî birêve dibedin. Hem Îran û hem Emrîka dixwazin seqamgîriyek tenahiyek li Iraqê çêbît. Her du welat wê xalê de hevbeş in. Ew mercê ku hatine danan ji mesela budce û ji mesela pêşmerge û mesela gaz û mesela ev tişt ku ew kêşe dû li ser heyî. Kurda ewroke sengê xwe di Iraqê de heyî. Belê. Ji sunna jî heyî. Yanî hikûmeteka Iraqê bêyî sunne yan bêyî kurd yan bêyî şîe hikûmeteka tendurist nabîtin. Lê belê divêtin em Me ew rêkê rêkê distûrî qanûnî tên, rêkê diplomasiyê tên, rêkê siyasiyê tên. Divêt em va bigirîne ber. Heker em va negirîne ber, heke hikûmeta Bexda ji me bixwazît an wezîrê darayî ji me bixwazîtin ku. Dahatê Herêma Kurdistanê, gumrk, petrol û çi dahatê dî hene ku lijneyeke hevbeş çêbibît, hem şîe, hem sunne, hem kurd, hem êzidî, hem mesîhî, hem tirkman û layenê dî hemî la beşdar bin ji Zaxo heta Besra. Di wextê ku ereb tên vê destpêşxeriyê dikin û em bersivê nedeyn, mana ew di cîhana xwe de, cîhana erebî de an cada erebî de xelkê we tê te razî kirin. Lê belê me li vêrê destpêşxeriyek nîne, tenê em şefehî diaxivîn. Baş e, Bexda neheq e, bila tiştê me dane ser erdî bijin Bexda berva tişta neheq e. Baş e, Bexda bo çî budce nafireket? Ew sedê hevda bo me têt. 11% firê diket çimkî em me dahatekî heye. Belê. Me ji 2007 heta nuke hesabatê xwe gel Bexda safî nekirîne. Me heta nuke pirêkê diplomasî, pirêkê siyasî neşiya kartê fişarê bêxîne ser Bexda. Yani me mesela gotî madê 140 nema. Başa madê 140 nema. Wextê Daeş hat, pêşmerge besingê Daeş nema. Mana te bi hêz çareser nekir 140. Te bi hêz çareser nekir qanûneke hey. Were qanûnê bike bijî tamam. Demekî dane bijî 12 heyva da. Kêm zêde. Madê 140 heger hel nebît em dihûkey nehe. Durust. Bijî dihûkey nehenê dî dustûrî here. Dustûr hûd bêşte he. Dustûr bû me demekî dane hû em dê xalê dustûrî keyn. Asayî kirina wêrê, serjimêrî, referandûm. Ew dê birer dê didan. Lê belê em gelek tişta dibêjîn, em we dikeyn ku em beramber cada xwe jî cada cada erebî jî neheq derkevin. Ji ber hindê Bexda jî wê xala lawaz ku em wekî cûpolotîk li ser bereyê şîe û sunnî tewzî bûyne. Ev e xaleka lawaz e ku li geme te bikarîne. Rast e îro mesela Kobanê ku ji derveyê babetên me ye. Rewşeka dî bi Kurda bi gelemperî bi giştî çêkir. Lê belê beramberî Bexda çi nehate guherîn. Beramberî Bexda çi nehate guherîn. Bes Kurd çê dibêjine Bexda eskerê hewa neşe şerê DAIŞ biket. Me DAIŞ kand. Em ê DAIŞ şerê DAIŞ dikeyn. Hûnê para didene xelkê DAIŞ hûn nadene me. Bila vê xalê bi kar bînin. Zor can e. Em ê va peywendiya wergirîn mamosta. Kak Cemal êvar baş. Êvar baş tu çawanî kak Yildiz? Serçavên min zor spas. Fermo bira. Ez destxweşiyê li te bernameyê te dikim. Zor zor spas. Nû bi te dikim xêr neke gerim astê mêvanê te dikim. Rastî xweşhal im bi te ji ser budceyê ku em em nizan kê gunehbar dikin. Em hikûmeta xwe gunehbar dikin yan jî ew kesên ku evroke dibêjin serokê herêmê dike Recep Tayyip Erdogan rên te xwarê û biçîna ji te Bexda. Biçûna min eve nabîte nabîte ku rêgir bo serokê herêmê. Serokê herêmê çunkî ez vê vê xalê diyar bikim çendîn car lijne pêkîne ne hikûmet serokê hikûmetê dîsa rêzgirtin ve got cenabê Nêçîrvan Barzanî û ez dîsan bi Qubat Talebanî ewana lijneyka pêkîne berî çendekê diyar kiribû û dîsan budce ne înana budceyê ku li herêmê de eger tu berê xwe bidê ev xwe dibêjin dibêjin DAIŞ 40 salê yanî lê gorî 60 salê hikûmeta Iraqê bû çi dede DAIŞê û bû nede. Mana mana em xwe bêjin ama ku rexê vî xir xir DAIŞ e. DAIŞ madem madem muhafize ya wan e, madem hemî tişt destê wan de ye. Bi mana ev xwe diyar dîtin li vêrê ku em çi cara nabîne birayê têk dikin wan e. Ê yekem. Duem eger tu bê serke rêkeftina serokê herêmê dîsa rêzgirtin ve bo serokkomarê berê û ev xala diyar kirî li ser îcbariya ser Bexda divê bûdce firêkete qet bay neke madem me serok komar heye we dîsa me serokê herêmê jî heye to qet bay neke yek dînara kurdekê bişe verîka yekî ereb ku bêjît ez qey tu zera xala here gireng vêrê erê em bûçî em hemî nabîne ê partî û yeketî serkê ev teşkîlê çêkirî çend rêzgirtin li pêşmergê duê çend qîmet in nîne ev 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 yeketî ev partî xala serek here gireng ev e me serkirdên êk teng me serkirdê teng bawer bike ku çi cara defme nîne êk biçe Tirkiye êk biçe kîve ew çûna Tirkiye li Îranê û li her cihekî berjewendiyê Kurdan e eger vê gavê em hemî behsê hindê bikin Orê, budca heşt heyva. Îcbarîn dê firêke du ew memnûn. Bêj nimûne ew Zor zor spas bo te kak Cemal. Me peywendiyê te hîn û babet gehişt. Dê firêket na firêket wekî gotî ew dê mîn te ve tiştek ser îtîfaq ya te û ew bendên ku vê dîmayê li destpêka hikûmetê hatîne em bêjîn destnîşankirin ka dê çawa her du pêgîriyê bi wê lanê kin. Dê mamosta ser axivîtin. Kak Kamîran dem baş. Kak Kamîran êvar baş heker kerem key. Alo merhaba. Serçavên min fermo kak Kamîran. Em da faşir bername dikin xêra min nizamê tawê jî dikin. Zor zor spas fermo bira. Bo budcey wa yanî vê belkem mesela tena pêşmerge ne. Belê. Dê her bêjin pêşmerge niza serê niza çiya pêşmerge û pêşmerge û ka bo pêşmergeyê çi nakin ma çi çi dikin bo pêşmergeyê. Belê. Dike mesela tena watiye qerşiya namîsê û şerefê û evîdî û em mecbûrin vê şolê kin an xwedî bo yanî bo hizba ve bo elena bo yanî me bo kesî çi nekir em an bi tirengê xwe deynin û înefe. Belê. Zor zor spas bo te ka Kamîran babet ew nebû ka mirov çi bû kê biket yan çi bû kê neketin. Mamoste me behsê wê çendê kir ku hindek îtîfaqiyat hebûn lê çi destpêşxerî em bêjîn hindek xal hebûn lê çi destpêşxerî li dev hîç layenekê nebû çi layenê kurdî yan jî em bêjîn giştî layenê erebî. Erê heger hat û ev deme em ê bînîn pîç pîçeyê berev dîmahêkê veçît eger hat û ev deme eb dîmayêk hat êk carî û ev xale her ser vî dest û darî em bêjîn bi rê ve çûn. Tu bêjî dê wî demî dê kurda çi bersivek hebît bo hikûmeta Ebadî. Gelek dibêjin dê xwe vekêşît. Erê xwe vekêşan çaresera kêşê diket yan dê kêşê qoltir lê ket û dê rolê kurda jî lawaztir lê ketin. Di ewê beyanê de ku ew hatiye pêşkêşkirin bo Ebadî, dawiya dîmayîka beyanê de dibêjîtin heke di vasê heyva de Ebadî pêgîrî bi van mercit me nekir, êdî kurd azad in çi biryar bidin an çi rêk hilbijêrin. Yanî babet vekirîye êlay. Pizra min em neşên xwe ji Bexda dabirîn. Em neşên xwe ji Bexda dabirîn. Bexda bo me cihekê muhim e. Diyalog hemî gava baştir e ku diyalog nebîtin. Me rêkê me gotin em dê dubare kin. Me rêkê yasayiyê tên, rêkê diplomasiyê tên, me rêkê siyasiyê tên. Ewî berêzî behsê serokê hikûmetê kir, serokê herêmê kir. Rast e yanî serokê herêmê wextê çite Emrîka, wextê çite Îranê çite welatekê dî berjewendî meseleka kurdî girêdayî kurda ye. Lê belê tiştê ku wî anî yê vê deqîqê ku xelkê mehtil e. Bu dewleta kurdî baş e dewlet bila çê bît bes nûkê xelkê me mehtil e. Yanî ev rûke nan bû xelkî di vê deqîqê de fertir e ji dewletê. Ji ber hindê serokê herêmê wextê çite Tirkiye an çite Emrîka welatekê dî ev rûke fer e bo me Ku piçte nik serokê komarê ew jî kurd e û serokê hikûmeta me piçte nik serokê hikûmeta Bexda û rû nexwar da bo cada me jî cada wa jî bo mîdya dinyayê jî menayê ew nîne ku dinya li me nanêrin menayê ew nîne ku mîdya dinyayê ya ji derveyî me li Bexda û Hewlêr nîne ku sehkene reftarê di me em çi dikeyn û ew çi diken. Divêt em wextê çîne Bexda belge biçîn. Belge û qanûn çîne wêrê bêjîn ev e belgê di me, ev e îtîfaqiyê di me, ev e qanûn, ev e distûrê me, ev e distûrê Iraqê û ev îtîfaqa me yê dikîn ev e çê di me ku hûn jî dixwe bînin. Da li vêrê hemahengiyek îtîfaqek çê bît mabeyna wan de. Yanî ez dibêjim heger ew destpêşxeriyê neken û em jî destpêşxeriyê neken xelk ma mehtil, xelkê me qurbanî da. Vêca kurd bêjin ser xatira xatira min fişte ser dînê kafira. Ê baş e. Neçine ser dînê kafira, herine ser dînê xelkê xwe yê hejar yê ku ev rûke sera me qurbaniyê didin. Ev e bo me giring e. Em ev rûke wextê dibêjin Kurd Bexda Kurd êk e, êketiya partiya ew naxwe hemî Kurd êk in û fraksiyonê di Kurda jî li wêrê ku em 60 û tiştek em wêrê geret ê girtî ne yanî me çi kêşe li wêrê nînin. Bes mana wê ew nîne ku Bexda nizanê çi cudabûn di navbera êketî û partî û goran û layên dî heye. Bexda jî xelkê xwe ye hey me çawa beramberî Bexda xelkê xwe heye ku em zanîn wa jî kêşe mala şîî daye tên mala sunî daye tên ew jî zanin ku me kêşe mala kurdî jî daye heyn. Ev e hemî hindê nagerînit ku xelkê me yê bê xaz bît, bê mûçe bîtin, bê nan bîtin. Ev e hemî wê têr naketin. Em bijîn em êkgirtî ne, êkgirtî nînin. Silav li haziriyê ye, hezar gotin gorî kiryarekê dibin. Ew kiryar ev rû geleka giring e. Eger em neçin jî da xelkê dî bîne ser xetê. Dostêt me Tirkiya bît, Îran bîtin. Ewropa bîtin, Rojava bîtin, bila ma jî bîne ser xetî, heker em xwe naçîn. Da hingî hindek kartê diyê di givaştin û fişarê me hebin ser Bexda û ser hikûmeta Ebadî ku ew jî êdî ne darekê sihrî li lepî de eşît hemî tişa kird. Zor can. Mamosta cenabê te behsê wê çendê kir ku endamên parlemanê Iraqê ku evên Kurd em bijîn 66 parlemantar li Iraqê gelekit ê girtîne û hîç ferqî navbeyna vê û yê dî danîne. Erê heta vê gavê hîn şiyane ew nêrînên destpêkê yên ku hikûmeta Ebadî heyîn bo Kurda. Hîn şiyane wan nêrîna pîçek heger çi nebî jî pîçek bi gorin bikene nêrînên erênî ne ku yên nerênî bûn ku her li destpêkê biryar day ku ez dê hikûmetê pêk înim bêyî Kurda çûna hewe kar têkirina xwe kiriye li vê çendê. Tu zanî karê parlemanî tu ne ew e tu mirovekî biguhorî. Dirist. Karê guhorîna mirovekî proseseke dirêj a roşenbîrî ye ya eqlî ye ya hizrî ye ya siyasî ye yanî dema de têne guhorîn. Karê parlemanî pitir me gotî karekê yanî danana yasayê ye. Yanî derbaskirina yasayan e û çavdêriya hikûmetê ye ka çawa karê xwe dikin. Yanî ew lijane tên çavdêriya hikûmetê dikin. Di vê rê de tiştê giring bo me, tiştê giring bo me ew e ku Heta niha gazina me ew bû me digot Malikî ye Malikî çû. Me got wezîrê darayî, wezîrê darayî çû. Ê baş tanî ke wezîrê darayî kurd e, berêz Şiyar Zêbarî. Dê bila firê ketin. Mana wezîrê me ye, bila firê ket, bû çina firê ket budcê. Nî ew jî li jêr hinde qanûna bi rê ve çît. Ew jî li jêr peyrewekê hey, bêjinê peyrewê wîzarî, peyrewê navxweyê wîzarî. Çawa me peyrewê navxweyê perlemanî destûrekê ye, ew jî ya hey. Ewî jî yayê baş e ew heta parlemanî raporta xwe xwend bila gotî dê wecbekê firê keyn wek maaş yanî mûçe dê firê keyn. Lê belê hindek tişt heyn ne bes tenê bi gotin in. Hindek tişt heyn me berê got an hêz e an yasa ye. Hindek tişt di yasayiyê de heyn. Ber hindê pizra min ji bo xelkê me ku ev her sê layene zêdebarî layenê siyasî yê ku pêkhata mala kurdî diketin Ew biçine Bexda ya bi rêka kenalê dî fişarê ser Bexda bikin da ku ne fişareka mirovayetî bête kirin, fişareka siyasî bête kirin. Derdê me, derdê me ne bes tunê mûçe ne, wek hevalê wî bes 140. Derdê me ne mûçe ne, mûçe dê sibehê êde ne hemiya. Piştî hingî dê me çar salê dî an çar heyvê dî an saleka dî dê heman kêşe dubare bî. Berhindê divêtin me Destnîşankirin û biryarêt siyasî hebin bo me va tişta îkla kin. Em heke meseleke bêjtin pa gund niha xelkê feqîr e meseleke mirovayetî bîtin sedeqê bi me bikin derdê me têr nakin. Derdê me siyasî em bête çareserkirin madê 140 çareser bît dahatiyê me ji Zaxo heta Basra îtîfaq bête kirin destnîşan bête kirin li gor serjimêryarî kurd çend in. Yan ev sê bajar re çend in, bajarê dî çend in, zaîden me çi proje hene wa çi proje ne, para bene, parvekirin, bi şefafiyet dahatiyê me digel Bexda bikin, dahatiyê Bexda digel me bikin, dê hingî çareser bîtin. Zor can. Mamosta gelek cara dê me guh lê bîtin em bêjîn dezgayên ragihandinê de dê bêjin filan em bêjîn layenê Iraqê ku em bêjîn dê nav lê hête danan û em navê kesê na bêjîn dê bêjin Gotî dê budce hête firêkirin yan dê mûçê hinde heyva hête firêkirin. Dê bînî id heman dem de layanekî dî xêr boçûn hebû. Yanî boçûnên wana bi xwe jî êk nînin ser hinartina em bêjîn heqê Kurda bo Herêma Kurdistanê. Eger çi ne ku ew bi xwe jî êk nîne. Yanî wextê êkê got em bêjîn êkê wekî Ebadî gotî em dê firêkeyn heyveka dî yan du heyvê dî yan dê bûceyê firêkeyn. Dê bînî nefsê halet de em bêjîn tenaqudat çêbûn. Baş axivneka gotî û kesaneke berpiser axivna xwe. Em navê nabijîn îllayê gotî dê ew fireket. Bes boçî ew xwe jî êk nînin. Yanî piştî dana biryarê jî em bijîn paşkişeyeka di jî tête diyarkirin. Zanî em niket qonaxekê de jîn bijînê qonaxa şoreşa teknolojiya yan şoreşa êk yanî gihandinê, komûnîkasyon, communication. Di vê şoreşa teknolojiyayê de her kesekî di mala xwe bi rêka Facebookê û teknolojiyayê dezgehekê mezin ragihandinê heye. Tişta bala ve diket. Gelek cara jêderên heta yê siyasî, jêderê ragihandina kurdî jî gelek pişta xwe va jêderê bijnê Facebook ve girê didin. Ev e xalek. Xala duyê, siyasetê de tu dê tiştekî havêya cadê. Ka vejen an redfi'la wê beramberî wê gotinê çend e? Heker Ya bi quwet bîtin ya bi hêz bîtin, dê bêjtin min we negotiye, dezgehekî me yê we gotî. Heger zanî ji layê cadê ve gelek vejen an jî reaction ya bi hêz nîne, dê kete birya derbas ketin. Ev di siyasetê de ev înanbirina ev yariya siyasî tiştekî gelekî normal e bête kirin. Xala sêyem, ew layenê ku bêjin Iraq, sê malê di Iraqê de heyîn, mala şîî, mala sunnî, mala kurdî, di van mala de jî Gelek parçeyê heyîn. Eve wextê biryara den tişta dibêjin. Hindek cara xewnê di xirab jî pêko dive dibînin. Hindek cara tişta belav dikin jî bo têkdana reya cadê. Yanî ev yariya siyasî tê kirin hem ji layê dosta hem ji layê naheza jî. Ji ber hindê ev tişta gelek derbas dibin. Dibêjin serokê Emrîkayê ho gotiye paşkê se mesela Tirkiye wextê ku. Ewê de Tirkiye kirî piştî careka dî gotî wesanîne ya axaftin şaşa derbas bûy Ebadî jî wê yariyê diketin. Bera Ebadî jî dezgehê me ragihandinê de gelek ji ew yarî tê kirin dê bêjin dê axaftinek tê derketin dê bêjin serokê herêmê piştî dibêt ne serokê herêmê ne fîkê bi wan negotiye an serokê hikûmetê an jî wezîrekî ev tişte Siyaseta tiştekî normal e tê de kirin çikî dibêjin ev ê siyaset. Dirist e. Mamosta tu wekû parlamentarek li em bêjîn li nava parlemanê Iraqê de yê Kurd. Te çend bawerî bi Ebadî heye ku em bêjîn va xala dirist bike çi mûçe bît, budçe bît, madê 140 bîtin û heta dîmayê ku harîkarek bîtin ev fewza heta vê gavê çêbûy heger çi nebît kêmtir jî lê biketin. Me eger fişara navxweyî ku em bêjin em Kurd, Fişara me çenda bi hêz e, dê bersiva Ebadî hin bît. Fişara ji derveyî me ku em bêne dostê Kurda ew çenda bi hêz e, ew ê dê rol hebît. Êkgirtina me, gotara me, daxwaza me çenda êkgirtiye, dê eva hemî eva hemî kartê givaştin û fişarê ne li ser Ebadî. Me çi çi wêneyek, me çi fotografek li ser ê girtina xwe daye Ebadî, ew dê li gor vî fotografî reftarê digel me ketin. Yanî em hikûmeta me a herêmê, siyaseta me a herêmê çend siyaseteka ê girtî bît, hikûmeteka çenda ê girtî bît, dê me hind fişar ser Bexda hebît. Bexda jî heman tişt. Yanî eger sibehî Bexda bizanîtin ku Kurd Wisa ne bi dê xwe vekêşin, dibît Ebadî hingî li jêr fişara, yê fişara Îranê bît ya Tirkiye bît ya Ewropa bît ya Amerîka bîtin ser wî hebîtin. Ji ber hindê pêdiviya Kurd evroke ew ê destpeşxelî bikin, ew kartê xwe bi kar bînin. Hem dostê me ji derveyî sinûrê me û hem kartê me yê ji nav de me ku me behsê serokê herêmê û serokê hikûmetê û serokê perlemanî û zêdebarî mala kurdî ew ku pêkhatê siyasî heye. Zor can. Mamosta tu dibînî ku Em bijîn rewşa aboriya Iraqê bi xwe jî ya lawaz bît ku heta vê gavê ev helsokewte digel Herêma Kurdistanê kirî ya em bijîn xwe veşartinek bîtin ji rastiyekê û nevêtin keşif bît ku belê em ê lawaz bûyn û em bêjîn dahatê me yekîn bû tiştekê wisa hebît ku xwe vekêşîtin ji nehinartina budceyê. Yanî wextê berêz Şiyar Zêbarî hat raporta xwe darayî li perlemanê xwendî gotiye me eczat hemî biwara de heye darayî. Û malekî ku zanî ku dema zanî ku ew namîte ser desthilatê, her parekî hey di panqa û di nav ewî de da nema. Yanî hikûmeteka bê pare teslîmî Ebadî kir. Evê ew jî ew jî kartê tuyî kartê givaştinê fişara malikî bûn yan jî şêweyekê tol tolstandin an tolvekirinê bû ku li ser Kurda hatiye kirin. Yanî li gor raporta berêz Şiyar Zêbarî rewşa aboriya Iraqê nûke newa baş e. Serbarî ku ev aware hatine ser. Ev rewşa ku DAIŞ hatî û kê hatî, ev e hemî serbar in bû hem bo Kurda û hem bo Bexda jî yanî. Yanî ev serbazên Iraqê, pêşmergehê me ev parê têne mezaxtin di vî şerî de, di vê vî bereyê 1000 kîlometr de û hem ser serbazên Iraqê ji wek leşker û hem ser me wek pêşmerge û hatina koç û koçbera eva jî barekê zêde êxiste ser her du hikûmeta. Hikûmeta herêmê jî, hikûmeta Bexda jî. Çunkî hikûmeta Bexda jî pareyekê destnîşan kirî ku harîkariya bi rêka Lujna Koç û Koçberê Perlemanê Iraqê harîkariya koç û koçbera biketin. Ev bi xwe bareke ser wan, serbarî ev yariyê siyasî li ber em dikeve behs. Zor cana. Cenabê te behsê wê çendê kir ku dema Nûrî li Malikî nema li ser hukmî belku banq berev xaliyê ve çûn û pare nema. Û li dema hatina em bêjin Ebadî ew jî çende jî diyar kir ku kojmekê pareyê mezin gelek jimarek diyar kir ku nemaye û em bêjin yê berze bûyî li kîrê kîrê ne nizanim. Hîn wekû perlemanê Iraqê em bêjin giştî çend ev xwendine hate li dev hewe ku hîn dîvçûnekî bû bikin yan em bêjin pêzanîn li ser hebin ka bizanin erê ev tişte weye wenîne erê kê biriye ma xwe pare here bi xwe nacî yanî ew wextê tu bizanî hinde pare çû Viya bî tu bizanî kê ew pare biriye jî. Yanî li gor destûrê Iraqê de heke meselen bêjin her biryareke hebît, her tiştekî hebît heke 75% gotî em gelîn dê çît, got em gelîn naçît. Heke em vî vêrê vê xalê em şerî gel şîa bikin ew di gela çend derbas kin. Xala dî yanî evro rewşa me ya aniye, evro xelkê me bê mûçe ye. Bazar ya rawestiyayî. Em bêne di meselê di qanûnî de. Dê bite qanûn, dê lijneke te çêkirin, ew ê lijnê dê bêne herin bi me di heyvekê de bê çareser kin, dê di hewê heyvê de wextê çareser bû dê dene dadgehê, dadgeh dê du hefteya ser rastî, dê piştî hingî dê bên dene dadgeha federaliya bilind, dê dene ew ê jî ew jî du sê hefteyeka mena sal çû. Anî berhênê me tiştê lez divên, lezgîn, me karê lezgîn divên. Êdî di qanûnî de ew proseke ew dibêjine bürokratiyet. Ew bürokratiyete Derdê xelkê me têr naket. Me tiştêt anîn li kedvên. Berhinc bi gavêt alî min ke bêne havetin ser wa hersê xalêt me gotî bêne kirin. Ev êdî şên berra, paralel, hevterîb, karê dî bêne kirin ka malikî çi tiştê neqanûnî kiriye, ka ev wezaretêt parê derbas bûn hatine xwarin çi kiriye, wezareta darayî aliyê dî heta nûke ew meselêt pêşmergeyê hatine helawîstî, mesela neft û gazê hatiye helawîstî. Ev e henda sala parekê kêm ku hevdeh sedê nadene Kurda, ew ê dimayîne helawîstî. Ev awarê dihatîn, bi ser me de hatîn, belkî em du salê dî li vêrê bin, ew dê ew dê gel kîj budcê bin. Madê 140 gelek erdê hatîne girtin wekî Kerkûkê hatiye bi ser me de, dê mesref û parê tu weş kî ve bin. Ev e hemî ew xal in yê ku hatine helawîstin, divê perleman û layenê dî siyasî bên danûsandinên diyalogê li ser kin. Bo çareser. Belê mamosta demê min berev dîmahêkê ve çîtin lê min divêtin tenê ez bêjim min guhil peyva cenabê te ya dîmahêkê bîtin ka te divêtin tu çi bêjî bo layenên kurdî bi giştî em bêjîn û bo layenên iraqê jî çi bête kirin baş e. Yanî ez bêjim heker Bexda divêtin Ebadî divêtin ezmûna Malikî dubare neket û wekî Malikî bi zelîlî ji hikûmetê neyete xarê û navekî bi xwe çêketin û wijdana xwe têr ketin, bila ew destpêşxeriyê biket. Bila bêşte Kurda hûn neheq in û ez ê biha weke me. Dê cada xwe jî razî ket, dê cada me jî razî ket. Manê çi pa çawa nav dîrokê de têne çandin bi reftara destpêşxerî têne çandin. Bêjme layidiyê Kurdî jî, layidiyê Kurdî hûn jî şên heman tiştî bikin. Hûn jî şên bila hindek dageranê ji be bikin, hindek tenazulat bêne kirin be ser xotira xelkê xwe. Bila hinde tişt bêne kirin vêrê rolê mîdya me dimînîtin. Mîdya me nûsa kene diyarde. Me behsê mesela DAIŞ û budce DAIŞ têtin, mûçeyê cihê DAIŞ tên besî Kurdan nayên. Ev nebûye diyarde di nav ragihandina Kurdî de. Neşe diyardeka mezin çêken ku fişarê ser Ebadî û cadê biketin. Ji ber hindê ev rûke mîdya rolê gelek serekî dibînîtin ku gelek tişta çêtin berçav ketin ku her kes bide ser xetî, dostê me jî, dijminê me jî, hevalê me jî. Û her wisa serokatiya herêmê, serokatiya hikûmetê, serokatiya parlemanî zêdebarî mala kurdî ew mexdûriya pêk têtin. Gavekê pavên. Gavekê pavên dinyayê de hemî gava layana ji ber layanekî dadgerîtin serxatira hindeka. Zor can. Me serxatira hindeka yê dihênin serxatira gava pavên. Zor can e mamosta Mihsen Osman endamê Civata Nûnerên Iraqê zor zor spas bo te ku tu evroke gel me bûy. Te em mezin kirîn vê mêvandariyê. Serçava Zor spas spas. xizmetdayî. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmohêka xeleka evrûkeş bernamê hewayê rojane êvara badînan hîviya min ew e em şiya bên pîçek xizmeta hewayên hêja û berêz bikeyn. Bi xatira we şeva bi mît xweş.